Çeteyekî li Misrê bi tohmeta terorê ku ji nava bajarê xwe reviyaye, niha di şerê Şêxmeqsûdê de cih digire. Wêneyê wî jî hene, ew bi navê Ehmed El Mensûr di nava çeteyên hikûmeta demkî de cih digire û bi wan re jî şer dike. Piştî ku vîdyoya bi birêzî li cenazeya şehîdekê tê kirin, hat belavkirin, bikarhênerên medyayê dijîtal li Misrê gotin ku ev çete di vîdyoyê de ye ew bi xwe ji Misrê ye û navê wî Ehmed El Mensûr e. Ji aliyê dewleta Misrê ve bi tewana terorê ku tê xwestin ji welatê xwe reviyaye û niha jî di nava Heyet Tehrîr Şam ku bi navê hikûmeta demkî ye cih digire. Li gorî dezgehên medyayê yên Misrê ew çete bi salan e li Sûriyê dijî û di vîdyoyên berê de gefê li Misrê dixwe.